Gelê misilmana me behsê jinkê kir ku Rebbil Alemîn bêjtin nuşûz dev hindek jinka ya heyî. Eger ev nuşûza he, ev neguhdariya he bo zalamî li dev peyda bû dê van rêkê te girî te ber. Helwesa hindek cara û belkî gelek cara jî xetê zalamî bin. Jinik ya salîhe bîtin, jinikê çi xeletî li dev nebin zalam yê xirab bîtin. Rebbil Alemîn behsê zalamî jî diketin û dibêjtin we în imraetun xafet min ba'liha nuşuzen. Eger jinkek jî tirsiya ser zalamê xwe ku heqê jinka xwe nedetê û yê xirab bîtin gel jinka xwe ew hiqûqê Rebbil Alemînî ser zalamî ferz kirî beramber vê xêzana he vê jinka he hiqûqê wê nedetê. Ev jinka he Rebbil Alemîn dibêjîtin ew i'radan yan ev zalamê he pişta xwe bidete vê jinka he. Fela cunaha aleyha en yusliha beynehuma sulha. Çi guneh nîne ser vê jinka he ku hindî bişêtin bila li ber geriyêtin navbeyna xwe û vî zalamê he pêk bînîtin. Hindek tişta eger bişêtin çavê xwe jî zalamê xwe biniqînîtin û hindek tişta efû ketin jî bes da ev xêzana he têk neçîtin. Da eyalê wan nebîte hêtîm, da nebine bê, nemînine bê dayik an jî bê bab, da şiklekê giştî ev xêzana he dev day babînî perwerde bin ev eyalê he û û rêve biçîtin ev xêzana he bila islahê bikin navbeyna xwe de. Bila jinik hindek tişta efû ketin zalamê xwe ve sulhu xeyr. Çimkî Rebbil Alemîn bêjtin hindî ke sulhe û pêk hatine gelek çêtir e ji hindê ku ev du jin û mêrê te jêk ve bin. Gelek çêtir e ji hindê ku ev du jin û mêrê te jêk ve bin û dîma hîka wan ser pêşî te telaqê. Ev xutuwatê te gelî misilmane her kesekê ciyana xwe da tetbîq kirin îlla dê faydeyê jê ketin Rebbil Alemîn yê danay. Her kesekê van xutuwatê te tetbîq ketin xusaret nabîtin çimkî Rebbil Alemîn yê elîm e û yê xebîr e ev xutuwatê te yê danay bo jiyana însaniya însaniyetê da ya berdewam bîtin ev jin û mêrê te jêk venebin. Helwesa ev zalamê he eger yê xirab bîtin jinik jî çêtin nesîheta li zalamê xwe biketin. Belkî ev jinka he gelek ji vî zalamê he biaqiltir e. Vê di nesîhet ketin û her car bîra wî bîn teve bi xeletiyê wî bi Rebbil Alemînî bidete tirsandin vî kesê he belkî li xwe bizivirîtin. Hindek cara weke bizanîtin ku dê zalamê wê paş xwe ve zivirîtin bila ew jî pişta xwe bidete zalamê xwe. Û her wesa dişêtin hindeka yê muslih pê bihesînîtin ji mirovê zalamî bin an ji mirovê xwe bîtin da bên vî zalamê hin nesîhet ken û mişkîla wan çareser ken eker xetê zalamî jî bîtin da dîmahîka wan ser nekêşîte telaqê û dîmahîk tişt û dîmahîk îlac eger her çareser nebû ev mişkîla navbeyna jin û mêra da êkî ji wan a dê bi agirê yê dî hête sotin. Rebbil Alemînî talaq ya danay dîmahîk îlac ku ev du jin û mêrê te dê jêk vebin.